Bo vê heftiyê ji bernamê Abor em ê behsa delîveyên karî keyn. Li Başûrê Kurdistanê di nava bazaran de dema livînan em dibînin xelk kar û barên xwe dikin, çi karê bazirganî be yan her xizmetguzariyeke din be. Dibêjin pêhtiriya wan ku bi rolê xwe bi başî radibin karên xwe bi cidîtir dikin xelkê biyanî ne yan aware ne û penaber in. Boçî gencê Başûrê Kurdistanê bi duristî karê xwe naket? Boçî gileyiyeka berdewam ji wê yekê heye ku delîveyên karî baş bi ber destê wan nakevin? Ev pirseke geleke germ û azirandî bû li ser sosyal mîdyan, li ser dezgayên ragihandinê di vî demî de ji ber ku pirsgirêkeke giran e û çareserî ya berçav nîne. Ji ber vê yekê abor qesta nava bazarên Başûrê Kurdistanê kirin. Li dî vê pirsê em ê bersivan bi destê xin. Boçî delîveyên karî nînin genc tembel in yan hikûmet xemsar e û çareserî dê çi bît? Digel me û vê geşta meydanî û çareserî û bersiv li ser pirsyaran. Bi xêr bin bo bernamê Abor ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Beriya ku bo vê heftiyê em biçine nava buwar û babetê xwe weke şîkarî, lidîv pirsyar û bersivên xwe bi dest bêxîn. Em ê bipirsin, erê boçî kar bi dest gencan zîbzî nakevît di nav bazarên Başûrê Kurdistanê de bi gotinên wan? Boçî rêjeya bêkariyê ber bi zêdebûnê çît? Beriya ku em hêza karê Başûrê Kurdistanê li dîv temenî û hêza gencan bi nêr û mêyîniya xwe ve diyar bikin, em ê ji hindek gencên xwedî zevlek û xwedî mêşk di nava bazarên Başûrê Kurdistanê de ku di gopîtka gencatiya xwe de ne bipirsin ka boçî kar bi destê wan nakevît û sûcên kê ne. Dîtina min genc dînemoyê ayîndeyê ne bi taybet ev ê di xwe dan bispor. Vêre ez ê dibînim ev dahate ev gencê têne karê di wan a ku li dîv bisporiya wan nayêne wergirtin. Ez nabînim heger kesek ne cihê xwe bîtin min derçûyê zanistekê bim ez biçim zanistekê dî kar kem ez derheqê wê zanistê naderkevim. Ez dibînim hikûmet ya kemtir xem e. Bo ji derfetên karî bo cihîla nayêne wergirtin. Ji ber hindê ew cihîl dê çi ke dê berê xwe dete derveyê welatî. Heke kar dest nekevî dê çî derveyê welatî kar ket. Çiku li vêrê jî em komalgehekê şermî nîn. Heke em bisporî di biyavekî de hebît bo nimûne qutabiyê min bêtin Ez bi me çagerekî li deverekî an cihekî şol kem, ew kabira bê dibêjî çayek bi bûm kine ez wê newergirim. Ev derîvakarî ne sîçê di hikmetê ne û ne sîçê di hawlatiyan e. Em her du ka pê mitehem nekin bes careka dî jî dê bêjin sîçê di hikmetê ne û sîçê di hawlatiyan e. Eger çi ye? Eger ew ew berawerdiyê digel kabirayekê Bengladişî bikin an êkî ji Rojavayê Kurdistanê hatî min gel wî berawerd dikin neşê min ber wî gel wî berawerd bikin. Çimkî ez xwedanê vê xakê me, xwedanê vê vê vî welatî me. Ew tişêt meselen bo deh hezara çît hespê de heta êvarî amiliyekê bike. Çunkî ka bira wekî penaberekê yê hatiye vêrê dê şêt bi xwe jiyana xwe rojane derbas ket. Bes ez neşêm bo deh hezara biçim spêde heta êvarî amiliyê bikim. Sebaret bazarê em behsê bazarê bikin pişt pişta min bazarê Dihokê diyar diketin. Em dê çîn pêşangeh pêşangeh, şerîke şerîke. Her cihekî ku delîva karî tê de hebît em dê çîn pisyar kein. Gel min werin dê çîn pisyar kein. Sebaret nebûna karî ku cihêlî di gel van pêşangeha û van şerîka û van cihêt ku em bêjîn şolejî an çi xwaringeh bît, çi çayxane bîtin. Birayê min, çayxane an an xwaringeh dê tiştekî wesa te dete remzî. Yanî sebaret wê wet'ê vê gavê em tê de her ro dibêjin qeyrana filan tiştî ye, qeyran filan tiştî ye, qeyrana filan tiştî ye. Ê baş e ba qeyran e ba nê tu divê tu jî hikûmet. Tu beramber wê qeyranê tiştî bo xelkî erzan key. Meselen heqê karebê tu dê keye sîmkart. Baş e tu dê keye sîmkart. Ev yek ji nimûna dê bi te bêjim. Tu dê karebê keye sîmkart. Baş e dê heqê wî sîmkartî çawa bo hawlatî zivirîniye ve. Ha? Tu delîva karî tu bo çi neşê çar şerîka bîne Dihokê de. Ew ew cihêlê vê gavê di bazarê Dihokê de an di vê gorapana vê gavê em tê de gorapana Newroz dibijinê. Tu bo çi neşê çar şerîka bînî ku ev cihêle kes neyêne vêrê peyasa biçin bi xwe şerîkê di xwe şol ken. Ez telebê kuliyê me, merhele çar îsal înşallah dê texeruc bim. Ez tême vê dewrê ji ber bê piştevanîkek ji CV'ya min re subihî înşallah bo teyînê û em hêvîdar in hikûmet piştevaniya şerîkatê xas bike ji ber teyînat zêde bibin. Ez xwe berpirsê munezemeka NGO me li parêzgeha Duhokê. Bo nimûne hela kar me me wekû bêjin çendîn muwezifêt min vê gavkê nêzîkê 30 muwezifêt min xwebexşin yek yek dî hezar jî ez nademê demjimêr du tên dewama xwe heta heta demjimêr şeş bo du salan e ev ev karmende digel min şol dikin. Ne hikûmetê haş me heye, ne parêzgeha Duhokê haş me heye, ne kiyanê siyasî û ezba, ehzaba haş me heye. Yanî ev gence li gel min kar dikin. Hemî xwebexşane ez çi nademê. Baş e boçî de'm û harîkarî bo minezimeka filan û bêvan heye boçî bo minezimeka wekî ya me nîne. Xizmet me kirî. Ev dewrêt em, ev karêt em dikin bo va genca. Yanî bê beramber e. Ev ev xolên têne rêkxistin baş e parekê xeyalî ye. Genc çi biketin? Ev rike genc mecbûr e. Şîna bi çi zehmet e karekê bi zehmet biketin bo dehezara genc dirîte xwarê ev rike li malê dirîte xwarê. Ez gelindê me rast e kesanekî Bengeladeşê kesanekî dewleteka diyê dihêtin di şûl ketin. Ne pisma wî dibînît, ne xalê wî dibînît, ne kesekî wî dibînîtin şerm naketin. Bes ev rike ez gez gencek bim. Min doktora hebîtin ez bime bime wekû dibêjin amilekê firnê, min master hebîtin ez bime sax taksî, min min zankoyek min xilas kiribîtin ez bime amilê bloka. Ev rike hikûmetê hemî tiştê dikirîne zalate. Yanî bo çî? Ev e sebebî hindê ye, sebeb em jî kin, em genc jî. Me jî divêtin siwareka raqî destê me de bît, me jî divêtin înterneta me ez serşûlî bim, înterneta min di berîka min de bîtin. Ev e sebeb 50 sedê hikûmet e, 50 sedê gencê be ye. Li her welatekî eger welatê wî yê genc be an ku hêza gencî û hêza karî ya zêde be, wê demê ew welate bi dahatên mezin dihête texmînkirin û gelek bi hêsanî ew dikare aborê xwe pêş bêxe. Boçî li astê pêdivî gencê Kurd li ser erdê Başûrê Kurdistanê nikariye beşdariyê di proseya pêşxistina aborî de biket. Rewşa siyasî û qeyranên berdewam bûne sedem. Yan nebûna rahênan û pêgehandina şiyanên gencî di dirûstkirina pisporan de di biwaran de bûne sedem ku genc bi rêje û astên gelekên mezin bi gotinên şareza û pisporan bimînin bê kar. Eger tu bihî berê xwe bideyê ka boçî genc neşiyaye rolê xwe bibînî neşiyaye pêşxistina an ku şûr hest bi wê berpirsiyatiyê nekiriye ku ew divê di beşê here giringê pêşxistina aborê welatê xwe bîtin. Gelek berbest û gelek eger yê di berî hingê ye ti hebûyne an ciyana û ya rojane de yê ti heyîn bûyne egerê hindê ku bêumîdiyekê li def wî çê bîtin bi şêwazekê ron na bexdete ayîndeyê xwe nabînîtin ew beşeke ji vê prosa ya ya jiyanê ya ya vî welatî. Ev e bo ev boşahiya di navbeyna gencî û navbeyna hikûmetê navbeyna desthilatê de çêbûy hikmê ku ew hikûmetên êk dîf êkên Herêma Kurdistanê piştî du sala 1991 genc neşiya xwe di van hikûmeta de bînît xwe di vê prosê de bînîtin pitir hewlên hewlên serbazî yên aborî yên yên komelayetî yên nêvdewletî hebûne hikûmeta Herêma Kurdistanê lê genc ta radeyekê hatiye piştguh piştguh avêtin an ku giringiya wî giringiya ya beşdariya wî di vê proseyê de çunkî ew e dê vê prosê bi hêz ketin ew e dê ev proseyên siyasî ye eger şerek çêbû tu pê tivî bi gencî eger eger kar bîtin hêza tu pê tivî bi hêza karî bî tu pê tivî bi gencî eger tu pê tivî bi siyasetmedarê paşerojê bî tu pê tivî bi gencî tu pê tivî bi hizirên ev e hemî gencî xwe di van sekteran de nedîtiye ji ber gelek egeran eger em bihîn berê xwe bideynê û behs bikîn. Genc li demê ku hewl didetin an ku divêtin dest bi kar biketin an bête bi kar xistin yekem yanî bîr û hizira wî ew e ku li ser binyatê CVyê xwe şiyanê xwe avakirina xwe nahête nahête bi kar xistin. Karî bi dest xwe ve nayênît ne li kertê taybet ne li kertê hikûmî. Belku hemî baweriya wî ew e li hindê digeriyê ka kî dê tesîrek ser mesûlekî hebît ser rêveberekî hebît ser Rêveberê kompaniyekê hebît bo hindê bihête bikarxistin. Ne ku şiyanit xwe di çend ava ketin bo hindê rêveber bihêt bêjtê were karil me pêtivî bi şiyanit te heye me pêtivî pisporiya te heye. Tedrîb tiştekî gele gelekî giring e. Xaseten komalgeha de yê nîvdewletî bin û seranser dinyayê û îk em jî ku herêmekîn ev herême ya vê dinyayê vegirê de lazim e em jî meşmûl bîn vî tiştî. Mesela tedrîbê Wextê kabrayekê din xwe fêrî mihneyekê diketin an fêrî pîşeyeka taybet bîtin piştî hingî li ser wê pîşeyê lazim e eger bekarxistin bête wekirin an ku şûl biketin ev e. Eger şûl nekete ev e lazim e hindek meselê di madî hebin harîkariyayê bihête kirin ku bi xwe projeyekî veketin. Îkiş ew dîdiyê tên cûrê di bekarxistinê jî tên ku meselen bo maweyekî dî li gel Kompaniyekî şûl ket an li cihekî dî şûl ket eger hat û xwedanê şûlî dîtiyê baş e pêwîstî pê hebû dê berdamî li ser wî şûlî de vêca dî vê îtîfaqê ew navbeyna wî xwedanî. Mesela. Xelkê me taban vê reke tu bijî xelkê me bûç meselen ferqê heye digel IDP-yekê an aware yan ew dî bûçî xelkê me naçite şûlî û êkê hey meselen dê yîş xwarê hatî aware an meselen penaber e bin xîvetê ve an cihekê pitir ew şûl dike. Taban vê gelek mesaîl xoyane mirov baz biketin êk ji wan mesela meselê civakî ne. Ev civakê em em tê de bi rastî Gencê me, ew diyê me bedaxe ku dibêjin genceke yê xwe her dîtî di refahiyekê de. Ji piştî întîfadê wê ve bije sala notê û wê ve notoyê ku noto de heta noke yê welê hatî gele mesaîlê tên meselen dibêjin ne eskerî ye ne filan e ne bêvan e yê welê hatî yê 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 ew dî bûy. Yek ji wan ew dî giring ev e. Mesela duyê mesela ji xwenegirtinê ye. Wila ez ji xwe nagirim ew keme ez xerîcê kulliyê me an ez xerîcê mehedê me an filan im an bêvan im. Ev ev ji xwe negirtine jî ev e jî ya bûye ew jî tu şi bijî hep kel keltûrê me ve piçekî ya girê de. Ji ber hindê ev mesela ev ê IDP bîtin an refugee bît wextê diêtin aware bît an penaber bîtin belkî yê hatî yê muhtac e. 20 zara şûl neket bo nimûne dê bi 10 zara şûl ket dê 15 zara şûl ket. Kam hindek zanyariyan li ser hêza karî li Başûrê Kurdistanê bizanin. Dawî pîvera ku hatiye tomarkirin li sala 2015 an di nîva wê ya duê de bû. Hemberiya wê digel sala 2014 an dê hejmar bo me rontir derkevin. Anku rêjeya sedî ya hêza karî li dîf regezî di nîveya duê ya sala 2015 an de bi vî awayî bûn, li destpêkê em 2014 an bizanin. Li sala 2014 an rêjeya kesên nêr li Başûrê Kurdistanê ku diketin bin çarçoveyê hêza karî li nava bazarî digehiştin 65.91 ji sadê, mê digehiştin 13.13 ji sadê, anku sercemê giştî ya hêza karî li nava bazarên Başûrê Kurdistanê 39.25 ji sadê tomar kiribû. Bo sala 2015 an bi taybet nîva duê rêja kesên nêr hindek kêmtir bû bo 64.21 ji sadê, berovajî mê ber bi zêdebûnê çû 14.78 ji sadê. Anku bi sercemê giştî ya hêza karî li nava bazarên Başûrê Kurdistanê di nîva duê ya sala 2015 an de ku hatin tomarkirin bi hêza xwe ya gopîtkî ve gehişt 64.21 ji sadê weke pîverê dawiyê yê salê. Rêja sedî ya hêza karî li dîv regezê wî kesê ku kar diket an ku yê amade bît bo karî û gurûpê temenê wî li nîva duê ya sala 2015 an li dawiya salê ku bilindtirîn hejmar hatibîte tomarkirin bi vî awayî bûn. Ew kesên ku diketin bin perrê hêza karî di temenê di nêvbera 15 bo 24 salan de bi nêran digehiştin 32.36 ji sadê, kesên mê 7.59 ji sadê tomar kiribû. Anku sercemê giştî ya hêza kariya temenê 15 bo 24 saliyê de gehişt 20.3 ji sadê. Ew kesên ku temenê wan di nêvbera 25 bo 34 saliyê de bûn û hêza karî pêkî nabû, ji kesên nêr 87.81 ji sadê bûn, ji kesên mê 26.73 ji sadê bûn. Sercemê giştiyê hêza karî di vî temenî de 56.63 ji sadê pêk tîna. Temenê di nêvbera 35 bo 44 saliyê de hêjan germtir bû bo karî. Kesên nêr 94.71 ji sadeya wan diketin bin perrê hêza karî anku amade bûn kar bikin yan jî kar dikir. Kesên mê 17.38 ji sadê pêk tînan. Sercemê giştî ya wan kesên diketine di navbera 35 bo 44 saliyê de di hêza karî de 54.5 ji sadê bixwe vedigirt. Di dawî temenî de ku hatibe tomarkirin, di serûya 65 saliyê de kesên nêr 17.22 ji sadê bûn. Kesên mê 49.95 ji sadê bûn. Anku sercemê giştî ya wan kesên di ser 65 saliyê de û hêza karî hebît digehiştin 8.49 ji sadê. Li vir pirseke din bo me dirust dibe, yasayê çawa berdestkirina delîveyên karî rêk xistine? Erê kî ye karî bo gencî berdest diket? Û boçî berdewam ev pirsgirêke li Başûrê Kurdistanê heye û çareser nebûye. Di heman demê de hejmar bo me diyar dikin ku hêzeka karî ya gelek baş li Başûrê Kurdistanê dihête dîtin. Bersiva vê em ê çawan bi şîkarî bi dest bêxin? Dîtina derfetet karî bo gencê me bi mûcebî gelek rênmayê hatiye dan. Bi mûcebî qanûnên emel sala reqem 71 sala 87 em li kar dikeyn ser. Her çend e hikûmeta federalî ya Bexda vê gavê ke qanûnên emel ya tehdîfkirî sala 2015 lê li defmeke Herêma Kurdistanê cêbecê ser wê naket, em îtîmadê ser qanûna sala 87 dikeyn. Heqet dîtina karî erkekê wacib e ke weko hikûmeta Herêma Kurdistanê pê rad bibît bo dîtina derfetitkarî bo her gencekî bît, xudan bawername bît yan xudan yanî bê bawername jî bît, her ket her kesek hez ket bêt bi xwe derîvekî karî bibînît. Wî mucebî hinde rînma û telîmatit ke weko qanûnên emel pê hatiye dan ke nahiya Em dibêjin umrî û kenahiya dîtina şolî û ke hiqûq û istihqaqatê amilî û yê xudanê karî em dibêjîn li ser. Gelek egerê tên bo bêkariya genca êk ji wa ya ku yanî bingehê an ku egerê hemî arêşit aboriye li herêmê û ji wana jî bêkariya genca rêja bilind ya bûna zarokan. Roja rêja bilind ya geşepêdana nîştecihbûya ku pitir sê û nîvê ye, ev e jî li her welatekî ev rêje hebîtin çi care bêkarî û çi care arêşê aborî xilas nabin hindî deramet û hindî dahatî hebît. Ya dî neguncana bisporiyên genca we pêtiviyên sîka karî. Bo nimûne, min ket bêjim men wekû wekû vekolînek me çêkir berî çend sala min ez pê rabûm. Pêtiviyê diketê taybet, dezgehê diketê taybet û pêtiviyê dezgehên hikmetê bo va 15 salê dibihêtin tenê 15 sadê ji pêtiviyê tu dê helgirêt bawernamet kuliya bin. Ev êdî xir kêmtir divêtin. Derçûyê peymangehê dibe, derçûyê amadeya pîşesazî yan ya wekî dibêjin yan ya bazirganî yan jî taybet jî rêja mezin yê tu ev muehîlat ney. Divêt karê emelî bo biket, divêt şolekî bo biket. Çi şolê fenî bit, şolekê siyanê bit, şolekê xizmetê bitin ev êdî bit. Şolê fiilî yê ku xizmetê biketin baştir. Şolê piştmêza ev e Yanî dîv boçûnê tu an dîv teqdîratê tu wan ne pêtivî wan in. Ya dî ev birwanamê te hên genca bara tirk û xudan birwan derçû zem ew birwaname hind faydê wî nekiriye ku bisporiyekî nîşa bidet. An ku pîşekî nîşa bidet. Ya bûye wek pênasek, wek ku Perwazek tu dê dîwarî vekî. Em birine wan. Min hindek pê zanînê teyn, min hindek tiştê ser babetekî ez ê fêr bûm. Min ê gulê bûyîn û min ê ji ber kirîn û min ê neqil kirîn û heta îmtîhana ez derbas bûyîm min bernama xwe wergirt û piştî îngilîzî ez çi ji wan wasa axira hem ya nizanim. Şinî ku ez bêjim min divêt ez bême damezrandin ê bi wê bisporiyê an jî ku pê birwaname ekîd Ew roj çû bila em bizanîn ku êgî dê midete şûlî heke ez nezanim şûl kem. Heke ez şûlî bo wî nekem dirust. Di demên raborî de ji bernameyê me diyar kir ka hêza karî Li dîf regezê nêrûmê çend ji sedê pêk dihêt. Niha ya giring e em bizanin li ser her sê serekîtirîn bajarên Başûrê Kurdistanê em bizanin çawan hêza karî li dîf regezî û li dîf bajarî hatiye biparvekirin. Bo bajarê Hewlêrê ku dibe paytextê Başûrê Kurdistanê kesên nêr 67.7 ji sedê pêk tînin. Hêza karî ji kesên mê 14.56 ji sedê tomar kirine. Sercemê giştî ya hêza karî li parêzgeha Hewlêrê digehe 40 ji sedê. Bo bajarê Duhokê kesên nêr 59.87 ji sedê hêza karî pêkînaye. Kesên mê 9.33 ji sedê. Anku bi giştî hêza karî li parêzgeha Duhokê 34.44 ji sedê hêza karî pêk înaye. Bo bajarê Silêmaniyê kesên nêr 63.96 ji sedê ji hêza karî ya bajarî pêk tînin, kesên mê 18.61 ji sedê. Sercemê giştî ya hêza karî ya hatiye tomarkirin li bajarê Silêmaniyê li dîv dawî pîver 41 point 24 ji sedê ye. Li vir em ê dawî pirsyara xwe bikin beriya ku encama ragihînin. Berpirsiyaretiya kê ye û li ser milêt kê ye vê pirsgirêka nebûna karî û bikarxistina hêza karî li Başûrê Kurdistanê çare biket? Delîveyên karî dê çawa hêne rêkxistin û bêkariyê em ê çawa kêm bikin? Anku çareseriya vê pirsgirêkê di bernamê abor de em ê çawa çarçove bikin? Em ê çawa destnîşan kin? Di vê pisyarê de tu şê gelek tewera jî bey û gelek tu bêxiye gelek stoy gelek kesa jî de û gelek kesan jî bê eku bijin berî jî bikey. Taban hikmet hikmet îk ji wan kesa lazim e plan hebî, stratejî hebîtin bo bijin li dahat û an van sala dê çi kin. Hindek tişt heye yê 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 eku bijin yê tari e yê yê gavê ye lazim e bihête kirin bes hindek planeka ya rast û dirist hebîtin. Bo dahato, bo deh sala dibê, 15 sala dibê dê çi kên. Mesela duê mesela sîstemî ye jî. Gele tişta tu tişê bikê, tu mesela bo nimûne bo tetwîra dayîra xwe, min divêt ez dayîra xwe tetwîr kem bes sîsteme tu neşê zêdetir biçî. Seqfekî dê havê dê hinde pêngavê havê dê mînya rastiyay. Mesela sîstemî gele tesîrê diket û ev meselê dî jî gele tesîrê diken. Bo nimûne ew tecarubên me dîtîn, ez li Korya bûm sê heyva, li workshopek me hebû li wir. Ew telebê di gel me dixwandî. Em çûne visit workekê yê ew bajêrê ev ê şerîka Hyundai û Kia ew dî kompanya tê de. Min dît yek ji wan teleba ew dî li serî cilkên metamê ew dî yê wêrê şûl diketin. Amana re diket û danît hela û hela me sal gelek aft ev bû ev mesele te. Min got tu bû şatiye vêrê tu li gel me ew dî gotî Min ez di mahê ka ez bû ê me vêrê bo du roja şûl dikem û wekî dî jî ev rêz ev ê heyva havînê an mesela heyv û nîvin çend ez tê me vêrê. Bo çî dihêtin da da şûlekî dahatekî bi xwe bigirt û û ew dî bidetin mesela heqê xwendina xwe bidetin. Îk ji wan meşakîla jî ez dayîmen bêjim her tiştê bela jî bêtin tu çi tamê jî nargirî. Yanî ez nizam ku em têgihiştin pitir an ne. Eve jî bîte gelek gelek mesaîlê îhtîmamê wextê tu tiştekî bide dê berhemek pêk vêtin. Ya duê sîstemê me jî mesela sîstemê yek ez bêjim bo nimûne hatiye vêrê ka birayê texeruj bûye an xerîcê kulîye ye min berî nûke jî îşaret pê da îhtîmal seranser Kurdistanê belkê nêzîkê 20,000 xerîca salane derçûyê zankoya û peymangeha ew dî em ew dî dikeyn. Daîrên me nefsî we daîrên me ne. Çi bînat mezin nebûye ku tu vaya dikey. Şûlê me her wî şûlî ye. Ez daîmen daîmen sed keme tiştekî. Ez bêjim kemiyê mirov şûl neketin. Bi new'iyetê şûl diket, bi qualityê şûl diket. Şîna min vêrê 80 muwazif hebin, hemî mûçexor bin, heke min deh muwazif hebin, 80 gelek baş e. Bes heke kar bête kirin. Heke neyte kirin deh nefera jî tu şî vî şûlî hemî bikey bo nimûne. Vêca ji ber hindê jî ev 20,000 nefere Hindî tu tu teîn key salê bila hizar bin, bila 2000 bin, bila 3000 bin. Dê zivrê te kîrê ve kertê taybet. Gelek cara Serokê Hikmetê Berêz Nêçîrvan Barzanî bêjîtin em dê kertê taybet tefîl keyn û dê kertê taybet perey pê deyn. Wextê tu perey bi vê ew dî didey, bi vê vê kertê taybet didey lazim e me hinde miqawemat hebin. Îk ji wan miqawematê esasî li def me ku ev merakizên me yê tedrîbî ne an ku ev bingehên me yê di rahênana pêşeyî. Ev ev bingeh wextê tu talebe me hey kulîye tê te vêrê, me hedî te dev tê te vêrê, xwe fêrî mihneyekî diketin. Ev mihneha jî eva me berî nike gotî ka dê çaw piştîngî şûl pê keyî. Ma heke te her dewre wergirt, te deam nebû tu tu li cihekî şûl key an li kompaniyekî şûl key ev mihne dê ji bîr key. Ji ber hindê gelek geleka giring e em îhtîmamê bideyne evî sekterî. Û berî nûke jî gelek rahênan hatiye kirin. Ev ê di berî me li vêrê û di gelek senterê dî jî yê tedrîbê tehlît hatiye kirin. Bes çi ye? Di vê gavkê em ê diketîne arîşeyeka dî ka dê çaw bekar xistin yan dê çaw deyne şûlî. Di encamê dawiyê yê bernamê aboriyê vê hefteyê em gehiştin vê encamê. Em genc in. Em hatine amadekirin li zankoyan, em derçûn. Hêza me ya mêşkî hate pêgehandin. Hêza me ya zevlekî di kopîtkê de ye. Eger em çaverê damezrandina hikûmetê bin. Ne erkê hikûmetê ye, ne bi hêsanî em ê bikaribin hemû kesek û hemû derçûyek delîveyeka karî bi damezrawî di nav sekterê hikûmî de bi dest têxin. Ji ber vê yekê ji encamê dawiyê yê bernamê abûr ser encamê ku em gehiştinê divê bi hêza xwe ya zevlekî çawa bi hêza xwe ya mêşkî me hazir kir em bibine pişkek ji dirûstkirina dahatî bo Başûrê Kurdistanê heta ku qeyranê li ser milên hikûmet û kertê taybet û xwe bi xwe weko havelatî sivik bikeyn. Ev yek, encamê duê, karê damezrandinê erk nîne li ser milên hikûmetê, belku erkê hikûmetê ew e divê delîveyên karî di hemû sekterekê din de bo gencan amade biket, bi taybet kertê taybet di sekterên wê de. Kiştûkal û pêşesazî, geşt û guzar û bazirganî, heta ku di hêza xerckirina zevlekî û mêşkî ya xwe de ji dervey sekterê hikûmetê weke damezrandin delîveyên karî bibînîn û bikeyne dahat û qeyranê sivik bikeyn. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor yê vê hefteyê bû. Zevleka helden û mêşka biden kar ji dûr ji hikûmetê. Ev baştirîn çareserî ye. Ta aboreke din erşad bin.